Îmamê Ehmed mesnedê xwe de ji Ebû Hureyre bêjê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem leyuzadenna rijalun an hewdî kema yezûdul be'îru dal. Bêjê hinek zilamê roja qiyametê li ser hewzê Kewserê berra wan bidin weke berra deveha xerîb din. Kerîkî deveh were, deveheke xerîb di nav wan de bê nehelê avê xwe. Roja qiyametê nahêlin ev însan ji ummeta Muhammed, çunku gotî eqwamun min ummetî, rîcalun min ummetî. Nahêlin ji hewdê Kewserê vexwin û berra wan jî din ji bo vê avê nevexwin. Pêxember bijê helum, bijê vegerin ji ummeta min in. Çunku diyarî li ummeta wî ne, belî ne. Bijê ya Resûlallah inneke la tedrî ma ehdethu ba'dek. Te nizarê van pey te çi kiriya? Van pey te ya Resûlallah li mêja wa kiras bû. Zikata wa kiras bû. Rojiya wa kiras bû. Ya Resûlallah şekliyat û herekat bûn. Pêxember dibêje suhqen suhqen lehum. Dibêje dûr kevin, dûr ketin, dûr ketin ji we re. Wel'iyazû billah. Îmamê Ebdurrezaq di musannefê xwe de dibêje çi? Yekî koçer hate cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem roja Ehudê. Got ya Resûlallah înnî ubayi'uk ez îmanê bi te tînim ez destekî dime te li ser la îlahe îllallah û tu pêxemberê Xweda yî. Wextê ku di roja Bedrê de xenîmetê kafira man, sîlahê wan, zêrê wan, firaxê wan man, Pêxember her kê tiştek dan van sehaba. Hat da viyê koçerê E'rabî raşte wan firaxa got qurban ez va navim. Got ya Resûlallah ma baye'tuke alel xenîme ez nehatim bi te re şer bikim ji bo xatirê malê dinyayê. Pêxember kenî got tu ji bo çi hatî? Zanî ji bo çi hatiye? Got qurban ez hatime got tîr û kevan li vir kevê di vir re derkevê qurban. Pêxember got çê? Got ên tesduq. Eger tu rastiyê bêjê, Yesduqkallah, Xwedî Teala armancê te bi cî bîne. Bêjê wellahî roja Uhudê hatiye, dîtine ku tîr û kevan li vir ketiye di vir derketiye. Pêxember ax ser çavê wî temîz kir got, Sedeqtallahe feseddeqekallah. Tu bi Xwedê rast bûyî, Xwedê Teala qebûl kir. Îmamê Buxarî û Ebdullah îbn Mesûd, Gotina gotiya. Got roja Bedrê Ebdullahê Mesûd got, Got peyvek min bihîst ji yekî sehabî ji pêxember re got peyveke werê xweş muezzem. Got pêxember gote sehabiya ka hûn çi dibêjin? Ev şerê yekemîn e di navbeyna dewleta îslamê û dewleta kafira. Dewleta pûtperist, dewleta biexlaq, dewleta kufr û zina û fuhûş. Ebu Bekir gotine got, Te serî kire qelbê pêxember de û sehabiya got, Meqdad ibn Eswed got, Ya Resûlallah! Got, Îzna min bide ez peyvekê bêjim. Ebdullahî Mesûd got, Lê nerî, sehaba lê nerî, got, Qurban! Got, Here şer bike. Got, Wellahî here şer bike. Em ji wê gotina ku Yehûdiya gote Hezretî Mûsa ku Îzheb ente we Rabbuke feqatîla inne hahuna qaîdûn ku ji pê Mûsa re gotin her tu Xwedî Teala şer bikin em ê li vir rûnin. Kengî we vekir em ê werin hindirû, hindurê Filistînê. Yehûdiya werin got heca xwe bikin, min heca xwe bikin got min heca xwe nakin. Ev Yehûdiyê re ku misilmana dikujin. Te'dê li Mescîdul Eqsa dikin. Te'dê li hurumatê misilmana dikin. Te'dê li erda pêxembera dikin. Te'dê li cihê Îsra û Mi'raca pêxemberê we dikin. Got ya Resûlallah em wê peyvê ji te re nabêjin. Lê ya Resûlallah em ji te re dibêjin tu Rebbê xwe şer bikin em bi te re ya Resûlallah. Ew Xwedayê tu kirî Muhammed û dayî dunyayê. Tu berê me bidê newala mirinê em bi te re ne ya Resûlallah. Pêxember bi ji çavê pêxember ji kêfa hesir kiriye aleyhi selatu weselam. Van sehabê muxlis, van mirovê rast ne bi teyara û ne bi tanga û ne bi belafira şerê dewleta dikirin û dewletê Rûma di erda xwe di erda we dişkanandin. Dewletê kafira li devê deriyê Medînê û Şamê ji hatin şikenandin. Îro îro îmkaniyê misilmana hene ema rastî nemaya. Ema xiyanet heye. Ema qewl heqî heye. Ema zulm heye. Î heta em dijminê xwe yê hindir û rast nekin, em nikarin dijminê ji derve em rast bikin. Gelê birayê misilman, li ber dawiya vê cumûeha, min hêviyê ji Xwedê Teala Ezze we Cel.